سیح باجر می مزن Komelgeya Kurd li Stenbolê jî di asteyeke berfireh de li dijî siyaseta serweriya qayîman e. Piştî gelek komele û rêxistinên Kurdan yê Stenbolê li hemberî ji karbidûrxistina serokê şaredariya Diyarbekir, Mêrdîn û Wanê dengê nerazîbûna xwe bilind kirin. Diyaderê komeleya alimên dîndar yên Kurd jî ya li Stenbolê bi beyanekiya ragihandinê nerazîbûna xwe nîşan da. Esası insaniyetê Melayên Kurd civîna xwe ya bû ragihandinê li navenda komeleya xwe pêk anîn. Mela Mihemed Emîn Aslanî bi axaftinekê balkêşa ser aliyê aştî û dadperweriya dînê İslamê û diyarkir ku xeddariyek ya li dijî İslamê li milletê Kurd tê kirin. dînê İslamê pîroz jî dînê edaletê, dînê aşîtiyê, dînê biratiyê û dînê wekheviyê ye. Li ser vî esasê hanika em jî wek komela Oldar Stenbolê dixwazin di rojhilata navîn da hemû gel û netewê rojhilata navîn di nava aramî û aşîtiyê da jiyanê xwe berdewam bikin. û desteserkirina sê heb belediyê şaredariyê mezin a Amedê, a Mêrdînê, a Wanê li dervayê hiqûqê ye, di hiqûqê İslamî da jî, di rûmetê însanî da jî, di siyaseta navxwayî da jî, di siyasetê dunyayê da jî rewşekî wiha nîne. Yek jî birêveberê komeleya alimên Kurd Mele Ekrem Baran jî wiha axivî. سیستم دخوازه مکاش که علی شر دا یعنی به تایبەتی تشتی که ام بیجم بره ام جی بلکی دهاتن وان oyna از وسا بیجم لی وی جاری از وارم به تایبەتی سری دا سیاست کرد HDP ادنجی به شکلی بجهان گاندی جبو گلک مشهوره سیاست کی وسا سفیل لازمه قروم کرده هن پارتیوانی سیاسی هن سفیل toplum örgütü هن şahsiyet herkes yani bir tevahi desti خوب ده هودو و شرط مرجع قایم آویتنا 2016 و 2019 جی گورا من نه که ایرو ام تا وجود شوپینو که دنیا ده زیاده ام بیشتر تبکی کی مزن هیا و تشته کی گوپ پاریزنج براستی دن دست وان دا نمایه یعنی چونکی دگوتن بر işte وانا پرادشین فلان داره به وان داره و جاره دقت بکن کار و کور و لالن نورن تشتگی جی بیجن و به حقوقی مزن هیا Ji roja Dişembabûrê heyaniha em dûvçûnê li ser mijara ji karbidûrxistina şaredarê Diyarbekir, Mêrdîn û Wanê dikin. Nûnerên komeleyên sivîl, rêxistinên Kurd, nûnerên siyasî û hiqûqnasên Kurd jî li dijî bêdadiya ji karbidûrxistina şaredaran yek tiştê dibêjin. Dibêjin divê bi tu awayî metûdên tund û tîjiyên neyên bikaranîn. Kurd bi awayekî sivîl û demokratîk nerazîbûna xwe nîşan bidin. Ji ber ku dewlet dixwaze careke dî Kurdan bêxinav girûfka tund û tîjiyê de. Tund û tîjî ne di berjewendiyê milletê Kurd de ye. Mihemed Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.